Ji ber em hemî dizanin mesela me ne mesela me û hizbekî ye, mesela wekû encûman û partî bi tenê te'dayî lê tê kirin. Yanî belkî dijminê Kurda hemî taqatê xwe cemî ne heta dijî vî projeyê netewî, ev projeyê îro Encûmana Niştîmanê Kurdî kar û xebatê li ser dike, ew xwedî vî projeyê netewî şerê wa tê kirin, çi ji girtinê, çi lêdanê, çi binçavkirinê, çi şewata ofîsa. Mane em tevdî şirîkê hevdû vî barî ne. Em hemdû vî karî berdewam dikin wekû dişopînin. Ez bawer im Encûmana Niştimanî Kurdî îro leyanekî siyasî, terefekî siyasî ye îro yanî bi îtîrafek navdewletî pê hatî kirin. Em dibînin çi rayedarê navdewletî ku tên divê wek leyankî siyasî bên bi encûmanê rûnê. Tê wê wata ku di paşerojê de jî vê Encûmana Niştimanî Kurdî nabe ew hêza herî em dibînin îro rewayê li ser erdê karekî aştiyane dike, karekî siyasî dike. Ji 57 heta roja îro hêza herî rêkberiya a Sûriya di tevayî de dema ku bi xelk Belkî li pî rejîmê bûn êna me tevgera siyasî kurdî me em her û her em wek dibêjî em li ser xaka xwe bûn û me karê xwe berdewam dikir û me gelek jî me qelenekî pir buha jî da bi rastî miletê me xelkê me li vî alî dijî.